Qul hâzihi sebîlî ed'û ilallah alâ besîre ene ve men ittebe'enî ve subhanallâhi ve mâ ene minel muşrîkîn. Bêjît Xwedê tebarek û teala dîsan li Qur'ana pîroz. Bêje ewe rêka min e. Bêje ewe rêka min e û xelkî gaz dikem bo kêrê bo layê Xwedê dîsa tebarek ve teala. Alâ besîre bi ilm û zanîn xelkî gaz dikem. Ez û ewêt şên min ketî. Ewêt li dû min hatî. Behsê misilmana diket Xwedê tebarek û teala ku Pêxember sallallahu aleyh we sellem behs diket û ku ew û ewêt dû wî ji xelkî gaz dikin bi tinê bo layê Xwedê we subhanallah we pak û bêgerdî bo Xwedayê mezin we ma ena minel muşrîkîn û ez lo kesan nîme ku şirîkan bo Xwedê biryar bidem. Enî xelkî bang dikeyn bo layê Xwedê bi tinê bo tewhîd û bo peristina Xwedê we her wiha Baştirîn qiseş ew e ku xelkî gaz bikey bo layê Xwedê. Çaktirîn qise kî dibêjît? Xwedê tebarek we teala. Wemen ehsenu qewlen mimmen dea ilallahi we emile saliha we qale innenî minel muslimîn. Kê qisa û ciwantir û lawtir û xoştir e lû kesê ku xelkî gaz diket bo kêrê? Ilallah, bo layê Xwedê tebarek we teala. We bi xoş emel pê diket. Lazim e li ser her bangxwazekî ku xelkî bang diket bo layê Xwedê pêşî hemiya bi xwe emel pê biket. We emile salihan. We bij bêjî ti çi? We qale innenî minel muslimîn, ez li misilmanan im. Bi xwe teslîmî fermanê di Xwedê bibît û piştî hingî ji xelkî gaz biket. Yanî emel pê biket û xelkî gaz biket bo layê Xwedê.